Îro Show. Îro Show dest pê dike, dest pê dike. Îro Show, Îro Show dest pê dike. Temaşevanê hêja ez Ayhan bi duyemîn bernama Îro Show ez pêşberî ve me. Lê lê dayê de dirabe şeva şemiyê serê min bişo çima xwezî dîsa zar bûma pêxaso bêşal bûma xengilok şengilok mafê zarokan tundî şiddet destdirêjî zarok û sosyal medya Keça min a heft salî jî zane çêlekê bidoşe. Pîrên Emre îro şew hat. Emîne. Zarok li gor UN, Daxuyaniya Cîhanî a Mafê Zarokan 1959 û Konvansiyona Mafê Zaroka 1989 kesek e ku temenê wê jêr 18 sal e û hemû dewletên dinyayê mecbûr in hemû derfetên xwe ji bo perwerde û parastina zarokan bi kar bînin. Li gor qanûna Saziya Navnetewî a Kar, karkirin ji bo zarokên jêr 18 sal qedexe ye. Zarok tenê dikarin di vê rewşê de kar bikin ku hînê kar bibin, ev jî heftiyê tenê şeş saet û bi şertê ku ji bo tenduristiyan ev kar bê xeter be û her wisa di milê exlaqî ve ev kar serrast be. Di cîhanê de her ajalek nê û mê dikare zaroka çêke. Çima zaroka çêdikin? Ji ber ku nesla wan, nifşê wan berdewam bin, zarokê xwe diparêzin, zarokê xwe mezin dikin. Li gor daxuyaniya Encumena Meymunên Sor ê Kurdistanê gotî em çê dikin hûn jî hema çêkin. Çêkem taybet zarokê kur çêken ji bo ku malê ve mîrate nemîne. Hey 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 yek do sê. Çar pênc şeş heft heşt neh deh yanî berê heta 15 zaroka ji çê dikirin çima yanî pênc zarokê destpêkê ev pênc zarok ji bo çandiniyê ji bo genimdirûn bi kar dianîn bav pêncê din yek dikir şivan gavan berxevan cûcikvan elokvan yek ji bo ku bi rêxa çêleka temîz ke û paqijî bike wa dera. Êdî yek ji bo ku bibe şofêrê traktorê, yek çêdikirin ku ji bo bibe pisporê xizîne peydakirinê. Yani çar saliya xwe da qursa xizîne peydakirinê arkeolog yani vê demê de serdemê em pir pêşkeftî bûn. Keç jî xwedê mala bav xira neke bike. Çêdikirin mezin dikirin da ku qelem bistîne yanî bide şû qelem bistîne û dewlemend be yanî resmen difirotin. Hobiyê vê serdemê jî pir taybet bûn yanî zaroka sibê heya êvarê yanî civîk dikuştin û her wisa çiqê dara qirç beqade yanî hobiyê va hebûn û paşe yanî îşkence ajala jî dikirin. Yanî di dinya de hemû dinya zaroka çêdike ku xizmeta zarokê xwe de bin, em di Kurdistanê de zaroka çêdikin ku zarok xizmeta me de bin. Yanî tu pirsyar kabra dike tu dibêjî tu çawa yî baş î hecî sofî dibêje a ez baş im zarok sax bin. Yanî zarok çêkirine ku xizmeta mêrik bike yanî helbet. Xweş be Kurdistan! Berê bilî ku zarok di aliyê dayê û bavê xwe re dihatin îstîsmarkirin, dayê baba navê wan jî xira dikirin, dikirin gazî wan Miho, Fato, Eyşo, Reşo, Kero, Zirto, Zîto, Tiro. Yanî zarokê me di cem heywana pez û çêlekan kesayeta xwe ya civakî peyda dikirin. Dayika ji me bipirse heke ez mezin bim ez dixwazim bibim çi? Kurê min heke tu mezin bibî tu dixwazî bibî çi? Ez dixwazim bibim pîlot. Pîlot çi ye kurê min? Pîlot ev ê ku balafirê difirînê ev pîlot e. Çi bû? Hiyo Mehmet Arifê Cizîrî, hiyo Xelîlê Xemgîn, te were bû were. Kurê min ê dîn bî. Daye ez dîn nebûme ez tenê dixwazim bibim pîlot. Tenê dixwazim bibim pîlot yanî min çi nekiriye? Kurê xelkê dixwazin bibin şivan. Herin ber pezê xwe. Tu dixwazî bibî pîlot? Wekî şivanperwer? Ez dixwazim bibim pîlot yanî. Kurê min. Pezê me heye. Bibe pîlot li ber pez. A pilotê peza? Erê. Mee. Bazên hêja pîlotê we xeber dide heya nîv saet din em digihîjin paga gund. Rewş di gund de xweş e, pileya heva 22 derece ye. Your pilot is speaking. Nokarî. Herêma min e gote de bizivire. Berê malbata zû zarok dizevicandin yanî keç mezin dikirin da ku qelen bistînin wekî berê ji min got û kur jî yanî 14 salî dibû aşiqê Gulîzerê ku hûn Gulîzerê bo min neynin ez ê xwe bikujim dixeyidî ne çû ber pez şiwano paşe Gulîzer jê re dixwastin da ku sîstema civakî pêş bikevît yanî. Mixabin niha jî zaroka bi zorê dizevicînin zarokê giç û televîzyonekî me jî propaganda kiriye propaganda zewaca zaroka ya zû bi çi amancê ez nizanim fermin. Eymen piştî salekê ji dildariyê gehişte miraza xwe. Eymenê 14 salî digel Ehlama 17 salî piştî salekê ji peywendiyê rêkkeftiye û revandiye ji boy mala xalê xwe. Carekê hat hedef helaqî min li wêrê dît li kempê. Min reqema wê jê stand ez hatime malê bi telefonê li gel axiftim. Min gotê min gotê ez heşte dikim. Wê jî gote min bi rastî ez heşte dikim. Min got dî li gel me yeke ez hatime dîv te re got e. Roja dîv de ez hatim bi siyarekê hatim min telefona wê kir min got were li def methemê û min revanda mala xalê xwe Dihokê. Xwedê me ku tu dî kêfa me jêk re hatin pêk re peyivtin piştî hingî gote min got hela min zêm te revînim min got min divê tu min re bê min got bila. Elo, min duhu cem helaqê reqema telefona xwe da te. Ez geleka heş te dikim û ez dixwazim te birevînim îşev. Aha tu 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 dayika wê şevê dî çû. Zalimê şevê dî çû yanî xwe da revandin. Ez hêlam çû. Bi hel min cem helaq telefon reqema xwe da wî. Çûye. Ax piştî te yar. Nabe ku di medyayê de, di televîzyonê me de bi zaroka propaganda bê kirin yanî bi çi bi her avayî, bi her medyayek be ev tişte ne tiştekî exlaqî. Xwarinê hûn bêriya çi xwarinê kirî hûn bixwin? Goşt. Goştê çi? Goştê mirîşka. Zarok hûn nîşan didin hûn bêjin me goşt nexwariye ev du mehe çend e? Yanî çi bandorekî ser pêşeroja wan heye? Dibê em em ji xwe bipirsin yanî. Yanî me mixabin zarokê xwe hînî parsekatî kiriye yanî. û em her avayî bi kar tînin bi rastî. Yanî me mijarê girîngtir hene medya kurdî yanî mijara wekî mînak di destpêkê de evilî hêk çêbûye yan mirîşk. Temaşevanên hêja ev çi ye? Hêk bêguman ne tiştekî ecîb û xerîb e. Kesayeta zaroka a civakî çawa pêk tê? Di destpêkê de malbat, paşê sîstem û pergal û dibistan û civak û medya bandora xwe û kesayeta civakî a zaroka dide yanî lê lê em destpêkê de hê me tev ser qûnê nedayî dengbêjî yanî Divê dengbêjî bizanibe. Ey zarok gava ku tên dinê wisa li tepikekî li wan dixin ji bo ku bigirin. Erê çawa tepikek li min xistin min got emro tepikek din jî li min xistin min got Qasimo wala tepikek din jî li min xistin min got Siwaro heyra qurba ez ne li vir e ye weye yeka din li min xistin min got da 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 wala min qasetek tije kir. Hînî govendê dikin yanî ez gelekî dixwazim bizanim ev ev xortê ciwan niha çi karê dike niha gihîştê xeyalê xwe ne ez hêvî darim gihîştî bê. Tişta din jî em her tim zarokê xwe qurbana zarî xelkê dikin yanî Dayik dibêje çavê Xwedê ji keça min be ya heft salî dizane çêlekê bidoşe yanî. Heft salî zane çêlekê bidoşe. Çima nabêje keça min ya heft salî pirtûk dixwîne, xeyal hene, resîm çêdike, dilîze. Yanî dayik resmen keçê hazir dike, amade dike ji bo mêrekî, here bibe xizmeta mêrekî, bibe koleyek û zarok zû çêke û zaroka xwe hûre. Dotina çêlekan bikin. Zaroka kur nevêre bigrî. Ku bigrî dayik bav dibêjin a tu mêrê tu çima digrî? Yani mêr nagrîn kî du salê demê te re jinê bixwazin. Em zarokê xwe wisa tim bitirs. Yani zaroka baş zarokeke ku ji dê û bavê xwe bitirse bi temamî emrê we de be. Zaroka ji dê û bavê xwe bipirse çi tişt ser biqewime. Wekî tecawuz û tacîz û tiştên nexweş ditirse baweriya ji dê û bavê we re nayê û nayê wan re nabêjin û ev zarok hemû dibin. Qurbanî. Yanê miletê din berê ku zaroka çêbikin, di rewşa xwe ya aborî baş dikin, pirtûk dixwînin ku çawa zaroka xwe perwerde kin, yê me hema Xweda mezin e, Xweda dev daye ê xwarin jî bide yanê wan zarokan. Temaşevanê hêja Perî piştî du sala serdana malbata xwe kiriye, malbata vê Li Rûsyayê dijîn, Moskoyê bi dayika xwe xwarinek pir taybet çêkiriye. Fermû temaşe bikin. Hevalno silav ez Perî îro ez ji we re terîfek gelek xweş parve bikim. Terîfî diya min e em ê girar bi hev re çêkin. Navê diya min bêje tu bêje. Diya Pervîn, Rojbîn. Erê navê wî Rojbîn e, navê yê rastî Almara, Almara Rojbîn. Ka em dest pê bikin mam tu dikarî ji min re ji me re nîşan bikî em çawa çêkin. Min pencera xwe şuştiye ku zêde wext neçe. Maydanoz, pûnk, îspanax, kêşnîş, şewît, şewît. Qatixê me amade ye. Mast. Mast. Em dibêjin qatix. Em qatixê mast dibêjin. Rîs. Birinc. Birinc. Birinc min şuştiye hazir e. Hêk. Niha lazim e ku em berê pinjara xwe hûr bikin. Baş ez niha hûr bikim wana ha. Heta ku tu pinjara xwe hûr bike ez pêraşa xwe bînim î masê xwe dayînim hundirê pêraşa xwe ku wext zêde derbas nebe. Ez masê xwe datînim beroşê. Ez bawer dikim ku qirareke wisa bi dem bibe ku em her deh tiliyê xwe bixwin. Çima? Çima wisa bibe? Xweş bibe. Xweş çêbibe. Niha ez hêka xwe hûr dikim. Wisa dişkînim. Hundirê mast datînim hêk. Hûn dikarin sisê hêk dayînin, hûn dikarin çar hêk dayînin. Ferq nake. Ferq nake yanî. Eger dixwazin ku demê wî xweş bibe dikarin hinekî zêde dayînin. Min hêk danî hundirê wî tu dikarî vîya ji hûr bikî. Baş e. Lê lazim e ez mastê xwe hinekî tev bikim. Tev bikim. Em dikarin hinekî Av dayînin hundirê girarê xwe. Niha pûnkê xwe datînin nav masê xwe, hinekî tev dikim î maydanoz tev dikim. Ji ber ku evana hişk e, evana hinekî derin çê dibe. Pincarê din lazim e hûr kin. Dema ku qazanê me germ bû, qatixê me germ bû, pincarê zirav nazik tev de bikim. Girarê me hêdî hêdî germ dibe. Niha hûn ê bêjin Rojbîn çima heta niha tev dike? No taybetmendiya vî girar ev e ku her tim heta ku çê dibe lazim e tev bike. Em birincê xwe datînin tev masê xwe. Dayika min heta niha dixwaze ku ez Vegerim Rûsya, vegerim mal. Her tim min re komplo çêdike ku binêre te dît karê te çênebû, were. Na, bira karê te kî derê de çêbibe, bira kî derê de tu bextewer dibe, wê derê te zû ziyan dike. Belê hêdî hêdî dikele, niha em pinjara xwe zirav tev bikin. Pervîn alîkare bike. Kîjan pinjar ku hûn hez dikin dikarin tev kirara xwe bikin. Ez bawer dikim ku vî peroj ez ê bixwim heme. Kesek re nemîne. Hay guley gule serê yek şev du şev sê şev e. Dema ku dikele Pervîn taybetmendiyê vî jî ev e ku dema ku Nekele heta vî çaxê tu xwe xwe tev nakî. Ha gerek bikele piştre Gerek bikele e belê gerek bikele a paşê tu xwe bavêjî. Aniha tu dikare xwe bavêjî. Başe çiqas xwe bavêjî? Tu texmînen kevçiyekî kirar dikele ji bo wî jî tev nakim. Demek. Dema ku dest pê kir bikele ne lazim e tev bike. Kirarê min hazir e. Niha ez bîberê reş dixim hundirê wî. Piçekê zêde ne lazim e. Min kir bîberê reş, hinekî ji tev dikim. Çend xweş e. Binêrin. Ez bawer dikim ku Rojbîn kirareke wisa xweş çêkiribe re niha Rojbîn rûnî hem pêşiya xwe bixwe hem pêşiya we bixwe. Nû ji can bikê pey vî ji hûn xwe re beroşekê hazir kin, pincar bikirin, qatix mal de çêkin, mast mal de çêkin ê xwe re kirarê Rojbîn çêkin. Navê wî Kirarê Rojbîn e. Xweş e. Kirara me Amedê ye. Em wisa dadînin. Kevçiyê xwe wisa dadînin xweşik. Tabaxekî kûr hildidin, kirarê xwe dagirin. Ez te re hindik didim. Xwe re tije bikim. Xwe re tije bikim. Binêrin çi qas xweş e rengê wî. Bi rastî jî ez Bêhna wî. Gelek xweş e. Niha ez nikarim ta bikim. Min re lazim e germ germ bixwim. Çend xweş e. Min çi xwest besa xwe da. Gelek ji xwe razî ye. Hûn dikarin bibînin heval û ger hûn dibêjin tu çima ji xwe se razî diya diya wî binêrin na. Çi dibê çawa dibêjin dayika wî binêrin qîza wî. Nas bikin. Qîza wî hildin dayika wî binêrin. Çi dibê? Nizanim çi dibêjin. Diya wî diya wî binêrin. Yê qiza wî hildin. İşte er. Min diya ma binêrin min hildine valla. Em dem kin. Gelek xweş e. Gelek xweş e. Bernameya Food Mood bi perî re hate dawî. Ji bo îro şow min terîfek wisa xweş yê diya xwe ji parve kir, girar. Dayika min diya min. Ev tarîfê min bû. Tarîfê te bi rast. Erê ez gelek te ecîbînim û ez pir kêfxweş bûm ku te hînê min kir. Ji piştî çend salan. Gelek spas. Ez hêvîdar im tu serkeftî bibî. Ez îro şov gelekî hez dikim, temaşa dikim, taqîb dikim. Ez bawer dikim ku gelekî serkeftî bibî. Îro şov Herî. Kalê Badî hunermendek pir taybet ku min bernamek jê re çêkiriye li ser hem ser mijara zarokan û hem jî ji ser mijara jiyana wî ya hunerî. Kalê Badî du zarok hene, Twan û Zerya her du jî di hêla muzîkê de pispor in, yek piyano lê dixe û yek kemanê lê dixe. Min gotûbêjek kiriye, hûn dikarin beşek ji reportajê di nav bernama Îro Show de bibînin û reportaja dirêj hûn dikarin li ser kanala YouTube a Îro Showê temaşe bikin. Dengê min hewîne tu stare destên min Bila bihar vejîne tu sulava Kalê li Malabadê ku girêdayê navçeya Farqînê a bi ser Amedê tê dinyayê. Tiştek balkêş ew e di herêma Malabadê navê Kalê daydinîn ser zarokên xwe yê kurîn û Kalê jî yek ji wan e. Kalê dibistana seretayî û navîn li Malabadê, lîseyê li Batmanê û zanîngehê jî li Wanê Di beşa civaknasî de diqedîne. Ew ji biçûkatiya xwe ve di nav civatan, li kolanan û li dibistanê her stran gotiye. Dibin per û baskê xwe dil bikihînin tewafê. Piştî ku dest bi zanîngehê dike, bi awayekî amator be jî dikeve nav cîhana muzîkê. Kalê di bajarê Wanê de hinek xebat di dezgehên ragihandin û rojnamegeriya kurdî dike û her wiha berdewam dibe ji xebatên li ser muzîka kurdî. Lê mixabin rastî gelek astengiyan ji aliyê dewleta Tirk tê. Di sala 2005 an derbasî Başûrê Kurdistanê dibe û li bajarê Silêmaniyê hemzeman ku dest bi xwendina zimanê Kurdî li zanîngehê dike, karê rojnamegeriyê jî didomîne. Kalê dîsa wedigere Tirkiyê û pênc salan li Istenbolê dijî, lê ji ber ku ew her ji welat hez dike, berê xwe dide bajarê Amedê. Di bajarê Amedê de dest bi amadekirin û tomarkirina alboma Beyv dike. Kalê di derbarê afirandina berhemên xwe de biryardar e û hewl dide bi berhemên xwe di qada muzîka kurdî de navnîşan be. Û di dawiyê de nûçeya me ya xweş ew e ku Kalê dengxweş û resen dest bi amadekariyên derxistina alboma nû dike. Bê nan û av dijîm lê bê muzîk najîm. Ji ber ku em jê bêpar mane niha azadî ye. Lê di siberojê de heye ku biguhere dema em azad bibin. Di dinyayê de herî pir ji çar dewletan hez nakim. Dema ku req tê gotin ji ber ku li wê derê şax daye rojava tê bîra mirovan. Lê Li hemû welatên dinyayê ciyên dinyayê belav bûye wek şêwazên din req jî belav bûye û ji bo kurdî mamoste Kerem Gerdemzerî di salên 1970 de ev cûre muzîkê bi awayekî serkeftî xistiye nav repertuara kurdî û em îro jî bi coş ew guhdarî dikin. Wekî din ji hevalên nûjen wek Harûn Elkî heye endamê berê yê Koma Rewşen û berhemên baş diafirîne. Wa hêdî hêdî ême dimeşe lê ez hewl didim ku yanî li gel hêdî bimeşe jî qewî be, saxlem bimeşe û Di siberojê de wê karên baş jî bike ez bawer dikim Kalê Badî. Li ba dilê min muzîk dermanê hemû êş û azarên mirovahiyê mirovan e jî. Lê zarok taybet ji ber ku zarok destpêka jiyanê ne, yanî domîna domîna jiyanê ne. Ji bo pêş siberoj Hinek paktir bibe, hinek mirovtir bibe perwerdehiya zaroka jî girîng e û di wê perwerdehiyê de muzîk ciyê herî girîng digire. Çû ser lûtkeya ewrî. Lûtkeya ewrî. Lûtke çi ye? Lûtke Devera çiya ciyê herî bilind. Keda aliyê muzîkê hinek jî para Konservatuara Aram Tîgran e. Û ku dora navê wê guherî bû Ma Muzîk. Yanî ez keda wan jî ji bîr nakim. Lewre yanî mesela muzîkê barê giran wan e hilgirt û Tuan û Zerya wan e bêtir perwerde kir. Mesela Tuan û Zeriya û muzîkê disa ku ez vegerim ew hinek yani bêguman. Taybetiya wan û hezkirina muzîkê ji xwe hebû. Yanî wek min got hê zikê diya xwe de bûn. Yanî wan denga dibihîstin û bertek didan min. Piştî ku hatin dinyayê û min her çavkanî ji wan re berhev dikir, çavkaniyên kurdî ku zaroktiya xwe bi kurdî bijîn. Yek, du, sê, çar. Tenê zarokên min na yanî ji bo kurd bixwazin siberojê de bibin xwedî gotin lazim e zarokê xwe perwerde bikin yanî. Kurdistan çi xweş e, welatê me pir xweş e. Bakur, başûr, rojhilat, rojava sonda welat. Em bi hev re stran dibêjin. Em bi hev re carna pirtûk dixwînin em bêjin. Û wekî din ez têra xwe em bi hev re dileyîzin. Yanî gelek cara cînarên me jorî hatiye li deriyê me xistiye gotiye ya êdî bes. Her şev ez zarokan bi stran di xew de radikim. Heta ez dikarim bêjim ti carî ew ew kûrbûna kûrbûna ku dema ez stranê dibêjim û Ji dil dibêjim. Ti carî min weka dema ku min wan di xew de rakiriye ez neketime wê haletê. Tu wan mezin bî dixwazî bibî çi? Astronot yan jî paleontolog. Paleontolog çi ye? Paleontolog yan ê ku dînozora derdixin. Dînozora ji kurê derdixin? Kuro bira dernexin ê me bixwin. He? Na naxwine estî ne. Astronot? Astronot yanî meriv diçe fezayê ji hîvê yan ji Mars. Zerya, tu mezin bî dixwazî bibî çi? Ez dixwazim bibim mamoste. Mamosteyê çi? Mamosteyê wêneya. Ê ku dixwazin strana min temaşe bikin dikarin Li Zarok TV de temaşe bikin. Îro şov dest pê kiriye, hatiye bûye mêvanê me. Ser seran ser çawa hatiye, bila her temaşe bike. Ser seran ser çawa hatiye, bila her kes temaşe bike. Mijara sosyal medya û zarokan mijarekî pir girîng e. Yanê zarokê me dikarin sosyal medyayê va bikar bînin. Gurbetê gurbetê sed salan nav li hêfê û boşekê sed salan nav li hêfê û doşekê sed salan nav. Yan jî bi vî şiklî bi kar bînin. Tu gulî ez kulîstan im, tu biharî ez zivistan im, tu derdî ez derman im, tu kurdî ez Kurdistan im. Sosyal medya û zarok me ev pirsa girîng ji doxtorê derûnnas, psychiatrist û trauma psychotherapist rêzdar Aram Hesen pirsiye. Sosyal medya him ni'metek e û him niqmetek e jî. Ni'metek e ji aliyê ku pir zanyastî û pir zanebûn û pir tê bikaranîn ji ne tenê ji bo mezina lê ji bo zaroka jî ji bo kesê ku dixwînin ji bo jî fêrkirinê. Lê gava ku em dibînin mesela zaroka û zarok bi kar tînin. Yanî ev tiştekî gelek giring e. Yan jî gava ku em bêjin dayik û bav Dihêlin zarokê wan bêtir sosyal medya bi kar bînin. Yan jî programa çê bikin yan jî rojane temaşe bikin ji ber ku ew meşgûl in û dixwazin hema zarok bi sosyal medya meşgûl bibin ber vê yekê dihêlin ku bêtir li ser sosyal medya be. Rastî ev e dibe ji alîkî de zarok pir aqlê wan pê vebe û pêş kevin. Lê ji alîkî dî jî. Heger ku ev tiştê ku lê gudarî dikin gine li gor emrê wan be, gine li gor derûniya wan be, kare tesîreke gelek selbî li ser wan çêbike. Yanî çiqas kem dibînin çiqas ke sedmê nefsî bi xelkê re çêdibin yan bi zarokê wan re çêdibin, sedmê derûnî bi wan re çêdibin ji ber ku tiştên dîtine tên xewna wan û jê ditirsin. Kare gelekî tesîrê li derûniya wan bike, li ser rabûn û rûniştina wan. Teserrufatê wan yanî li ser danûstendina wan bi hev re û bi dayik û bavê wan re, bi ser danûstendina wan bi hevalê wan re ê dibistanê ve çi jî hevalê wan ê ki bi wan re dilîze û tesîrî gelekî li ser xwendina wan dike û tesîra wê wê gelekî mezin be jî li ser derûniya wan di pêşerojê de û li ser têgihiştina wan ê fikrî û a eqlî û a nefsî yan derûnî. Ji ber vê yekê şiyarî gelek mezin giring e ji bo her kesê me, her malbatekê ku zanibin zarokê wan li çi dinerin, çima lê dinerin, çi jê fêr dibin û çawa dan û stendina wan bi vê mêdyê re çi ye. Zaroka du mehî digrî, dayik telefon kiriye çava da stran dil ketmê dil ketmê dibêje zaroka min heyranê Civan Haco ye. Zarok pênc mehî birine davetê ev salonê daveta ser masekê razandine hinda serê wî ev hapalorê deng ê ku ring ring vê derdikeve ye. Dayik dibêje şikir davetê de zaroka min raza bû yanî çi eziyeta min nekir min têra xwe bere xwe da xelkê maqyaja wan çawa ne yan çend zêr xwe kirine jinên xelkê. Zarok bawer ken yanî guhê şî ye vê derê perda guhê qelişî ye bêhiş ketiye sis. Paşê dibêjin zarokê me çima wisa derdikeve. Helbet sosyal medyayê karê dayibava gelek rehet didin destê zaroka, zaroka dişêne odeya wan, bê dengin heya êvarê. Xwedê jê razî mêrê malmîrat fikir dike yanê tinê perwerde zaroka û tinê ku zaroka re bilîze dayik e. Çi peyvirek nîne, xwe vezelandiye, lîstika popçî dilîze, stratejiya xwe ya hedê Pentagonê de pêşe xistiye yanê. Di vê warê de em perfect in, em gelek gelek baş in lê di aliyê zaroka de çi dixwe, çi temaşe dike ne girîng e. Zarok. Xwedê mezin e yê mezin bin şukir. Bawer kene wisa ye Xwedê yanê paşe zarokê me mezin dibin wisa lê tê. Hemû cîhan zarokê xwe ji xeberên seksual diparêzin. Gelek gelek mijarekî girîng e lê di Kurdistanê de zarokê me yekemîn peyva yanî zaroka yek salî taze dixwaze biaxwe yekemîn peyva ku dizane kerê kurê kerê ye. Min ser sosyal medyayê vîdeoyek dît. Ez nizanim ev çi riz e. Nizanim cihê ku zarokan bi tiştên di we mijûl bikin. Gelo hûn dizanin gelek zarok depresyonê digirin ji ber ku gelek kes vêneyê wan ya vîdeoyan naecibînin. Gelek kes heta xwe dikujin ser vê mijarê. Xeteriya sosyal medyayê çi ye? Min bi derûnas Gulan Denîz re ev pirse parve kir. Xeteriya herî mezin li ser înternet û sosyal medya îstismara seksual e. Mesele ew e ku zarok li ser înternetê bi asanî dibin qurbaniya pedofiliya û pornografiyê. Divê neye jibîrkirin ku taciz û tecawizkar bi riya înternetê zarokan bi rihetî dixapinin. Baldar bin ku zarokan we çi tişt li ser înternetê parve dikin, ji ber ku dikare bibe armanca malperen pornografiyê. Rêzefîlma îşev rêzefîlmek gelek serkeftî mala wan awa me dikenînin peyamên siyasî gelek gelek baş tê de hene. Wekî ku xwe dibêjin vîdeo yekemîn yek milyon car hatiye temaşekirin niha dibe pitir jî bibe. Di rûpela Deno de hinek zarok jî yanî nîşan didin ku taqlîda wa dikin helbet. Diyar e ku zarok jî ji vê rêzefîlmê hez dikin, temaşe dikin. Gelek baş. Min du beşên rêzefîlma îşev temaşe kirin, hin tişt min av de dîtin. Fermo. Çavê te dîsa li pitiya ye ha. Ma çê Şerîfo tê malê ma. Hede de telaq û meselkê vê jînê ma. Derdora masa min gula nefiroş bere. Zap. Ker kurik kerê. Bere lo. Canım tir olup gider misin? Tir beri. Şewqiya ka memkêta. Çi çe ya. Rio! Heyra min di devê te de Rio tu kîjan î? Ez nakirim. Şewqiya xeber nede ez nakirim. Ew kîjan tu gayî bû? Pîçê min herê ra. Rıspê çocuk ya. Çi bik me diya pamçî da. Kuro kurê qewada çi bû? Heke em dixwazin komediya kurdî pêş bixin, bi rastî ne hewce ye ku em xebera yan tiştên seksual bêjin û heke hûn gelek keyfxweş in pê wê hindê ya em hemû dibêjin wow çi xweş bû gelek rehet vê derê binivîsin plus 18 ku zarok lê temaşe nekin yanî hemû yê ew fêla ecbin nîva Kurdistanê hemû yê bêjin. Jin û mêr bi hev re şer kirine, dayik radibe zaroka xwe dixe. Yanî dixe ne, yanî îşkence dike bi rastî. Kurê kabra çûye derve, şer kiriye, zarên cîna re serê wî şikandiye, hatî digrî bav û serê min şikandine, bav jî care din jî lê dixe. Yanî hin na serê me xistine yan em hin na serê zarokê xwe dixin yanî em ê pêşeroja me gelek vekiriye yanî gelek ronahî ye wisa. Zarokê me hemû gêj bûn. Bixwe, nexwe, rabe, rûne, biçe, neçe. Zarok gêj nizanê çi bizane yanî çi bike. Zarokê me laşê xwe nas nakin ji ber ku perwerda seksual nîne, perwerda cinsî nîne ne di ne di dibistanê de ne di alî dê û baba de ev mixabin tiştekî tabûyek e di Kurdistanê de û mixabin mixabin bi sedan tacîz çêdibin, tecavûz çêdibin nûçeyê wan mixabin gelekî bi dilgiranî jî ez dibêjim nûçeyê wan her roj em dixwînin yanê ji ber ku Perwerda cinsî nebû, zarok laşê xwe nas nakin, ev tiştên qet nedîtine. Yanî her kes nexweş bûye. Yanî wisa di civaka me de em dibînin tecawizê heywanan jî tê kirin. Yanî çima evî pirsê divê em ji xwe bipirsin. Ser mijara tundiya li ser zaroka û her wisa perwerda seksual min bi derûnnas Doktor Hesen Sedvet Ev mijara parve kiriye, reportajekê dirêj e, beşek ji reportajê ez didanim hûn temaşe bikin di nav bername îro şo de di versiyona wê yê dirêj li ser kanala YouTube a îro şoyê heye. Ji kerema xwe ez rica dikim bila her dayî babakê Kurd vê bernamê temaşe bike. Şideta cesteyî, şideta cinsî ya seksî, xefletkirin li zaroka û şideta atifî. Lê ew tiştane çi ne? Yanî ew çarbodê ku em dibêjin zarok tûşî van pirsgirêka dibin çi ne? Darbeyek ya her sedemeyek ku li cestê zaroka bête dan ew bi xwe azara cesteyî tête hesab yanî şideta cesteyî tête hesab. Bawera min bandora van Şidetên peyvî girîngtir li bandora şidetê cesteyî ye. Şûna birînê xweş dibe, şûna xeberê xweş nabe. Zarok. Mixabin, mixabin dikarim bêjim lêkolînê ku li ser şideta seksual li ser zaroka hatinî kirin, mixabin nîşan diden ku pir caran malbat wekû cihek ku em dibêjin cihê ewlehiya me ye yanî însan Mala xwe de bi ewle ye ve dikare mala xwe de êmin be û aram be û bi ewle be. Pir caran ew şideta seksual ne bi destê kesên derveyî malbatê belku bi destê van kesa ku di nava xwe de malbata me de dijîn tête kirin. Ji ber vê jî em derûnnasiyê de hemîşe dibêjin dibêjin dayikekî baş dayikeke ku hemîşe zarokê wê ber çavê wê ne. Yanî dayikekî ku Di dema leyistinê de haya wê ji zarokê wê nîne, ew dayike dibe ku dayikekî nebaş bî. Şêwaza rûbirûbûn digel vê meylê bi durustî nehatine bicîanîn, ew esera mehrûmiyetê ku çêbûye bi xwe bingehekî esasî di çêbûna nexweşiyên cinsî di civakê de ye. Yanî ew rûbirûnebûna durust di stratejiyên nedurust de civakî bi xwe faktorekî pir girîng e ku Mixabin insana di civakê bi wi şiklî de bi taybet civakên Rojhelata Navîn û her wisa Kurdistanê de tûşî pirsgirêkên cidî li hêla tenduristiya cinsî de diketin. Yanî zarok hebûye ku ji kesekê aciz bûye, giriya, gotiye ez naşime cem kesekê lê mixabin ev ev erzişê ku di civaka me de hene wekî mînak qisma min filan kesê hatiye zaroka mesela Du sê salî bi zor ka here xalo maçî ke ka here ser çoka xalo birûnê ka nezanim destê xalo maç ke yan ji navê hindê deng ku her kesek biyanî hat heta lêvê zarokê we maçî ke. Berpirsiyarê perwerdeya cinsiya kura bav e, berpirsiyarê perwerdeya cinsiya kiça jî ya seksuala kiça jî dayik e. Ew tişte jî tiştekî pir girîng e û dibî haya me jê hebe ku zarok dibî pirsa bipirse. Temenê perwerdeya seksual li sê saliyê de dest pê dibe û meselan bi pirsiyarên wekû ciyawaziya kiç û kur a ku meselan kur çi ye, kiç çi ye ya bi pirsiyarên wekû wê hindê ku ez çawa hatime dinyayê ew perwerdeya seksual dest pê dibe. Çi kesek nikare vê beşa bedena te mêze biketin ya destê bidetin û eger kesekî Çaw li vê beşa bedena te cestê te kir tu hetmen dibî bêy bêjî me û tu dikarî hingî hetmen heta biqîjînî jî. Em ji zarokê xwe hez bikin, bi wan re demê derbas bikin, wan biparêzin û dinyayekî xweştir wan re çêbikin. Heya bernameyekî din bimînin xêr û xweşiyê.